Belê temaşevanên hêja bêhtir rawestandin li ser vê babetê em ê biçin li cem Enwer Naso endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriye berêz Enwer dema te baş be 500 roj li ser revandin û zindankirina rojnamevan Alan derbas dibe û hîn PYD rijde li ser girtina wî. Li gorî nerîna te sedema vê yekê çi ye ji ber çi PYD rijde li ser mana Alan di zindanê de tevî bi dawîbûna cezaya wî? Destpêkê dê bar baş ji we û hemû temaşevanê we re bêguman ji xwe divê rêz û silav ji hemû girtiyê ku di zindanê rejîma Sûrî de û ser serê wan Hisên Îso û Ciwan Xalid her wiha hevalên girtî ku di zindanê PYD de çekdarê PYD de Ebdirehman Apo bi Fuad Brahîm û hemû hevalê wan û hin hevalên hene jî kesin hene ku ji 2013 de heta ana di zindanê çekdarê PYD de ne. Belê. Bi rastî Alan tu gunehekî mezin nekiriye hûn tev dizanin wa raporta we jî eşkere kiribe Alan xortekî nûhatiye di destpêka jiyana xwe de ye mirovekî ji malbatek welatparêz dixwaze her û her xidmeta doza miletê Kurd bikin û berevaniyê di ber vê doza hanî bikin. Ji bo wilo jî Alan wek erkekî wî bû bo jê dihat xwestin bi muhleta hevalê wî ku here pêşwaziya wî şehîdê giranbuha bike Qedrê Hebîbê ku di şerê Daişê de jiyana xwe di dest dabû şehîd ketibû ku wî karê pêşwaziya wî lehengê hanê bişopîne û pêşkêşî malpera Yekîtî Mîdya bike. Belê. Ev erkê Alan bû ji bo wilo jî Alan wek jê hat xwestin karê xwe rabûye lê mixabin PYD û çekdarê wê heta roja îro 500 roj li ser jiyana xortekî bi temenê nûhatî derbas dibe bê ku gunehekî bike ji bilî ku ev kesê hanê dixwazin rastiya ku li rewşa Kurdistana Sûrî heye pêşkêşî miletê xwe bikin ji bo wilo PYD her û her astengiyê li pêş pêşiya van kesên çalakvan û rojnamevan digire û qebûl nake ku kesek ji xeynî wan desthilatdariyê bike yan jî rewşa Kurdistana Sûrî bişopîne baweriya min de tirsa PYD ji ê wek Alanê ji bo wilo jî berdewamiya girtina wî heta roja îroyî. Baş e niha rewşa Alan çi ye berêz Enwer Naso? Rewşa wî di zindanê de çi ye? Gelo hîn di zindanê de ye yan jî wekû tê gotin hin metirsî heye ku Alan beriv çeperên şer yan jî beriv leşkeriya neçarî ve birbin. Rewşa Alan çi ye? Rewşa Alan berî ku li ser rewşa Alan biaxivim bi rastî Alan bû sembolek ji tekoşînê re û evaya ne dûrî malbata Alan û ne dûrî Alanê û ne dûrî dibistana Yekîtiyê jî bi rastî. Belê. Xortekî wiha bi vî temenê hanê salekê dadgehên şeklî nerewa wî dadgeh kirine va bû sal û nîvek Alan jî qebûl nekir vî Alanê hanê bi vî temenê hanê bi vê ciwaniya hanê qebûl bike li ser xwe ku serê xwe bitewîne li ber çekdarên PYD. Evaya li cem me cê şehnazî û serfiraziyê ye ku xortekî wiha di tevgera siyasî Kurdî dikarîbû vê berxwedanê li ber vê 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 neheqî û setemkariya ku PYD bi ser serê miletê Kurdê berdewam dike. Belê. Alan li gora agahiyê me, Alan di hîn di zindanê de ye we rewşa Alan di di meselê çavê wî de ne baş e û daxwaz kiribû zêdî carekê jî di hundirê zindanê de ku wî bibin pêşî bijîşka dixtora bikin ji bo ku rewşa çavî tenduristiya çavî wî jê re awakî bibînin ji ber Alan dixwaze di hundirê zindanê de xwendinekê bike karekî ji xwe bike taybetî meselê xwendinê de lê çekdarên PYD heta roja îro Alan nebirine û wî nabêjin. Baş e li kîjan zindanê ye niha? Li Qamişlo ye, li zindana Ela ye, li kîjan zindanê ye? Malbata wî seredana wî dikin, partiya wî dikarin seredana wî bikin? Li Qamişlo ye. Malbat û partiya wî dikarin seredana wî bikin mamoste Enwer? Em partiya wî ticarî nane seredana zindana kesê ku girtî di zindanê me de ye. Ji ber em dibînin hevalê ku di hundirê zindanê de. Ew karin berxwedaniyê û serfiraziyê û wek heyê li ber partiya xwe û li ber miletê xwe di berxwedanê bikin lê malbata wî serdana wî dikin carna carna û carna ji ser serdana wî tên qutkirin lê dirin serdana Alan dikin û Alan dibînin. Wek min got ev agahî ji malbata wî ye ku rewşa tenduristiya çavî ne baş e û çekdarên PYD rê digirin wî nabin ser textorekî ku çarakê ji bo rewşa yê bibînin. Baş e mamoste Enwer. Tevî bi dawîbûna cezaya wî ku salek bû, em hemû kes zanin ku cezaya Alan salek bû. Tevî bi dawîbûna cezaya wî PYD wî serbest berneda. Her wiha niha te got rewşa wî ya tenduristî jî xirab e, PYD wî derman nake. Ev yek tê wateyê ku PYD dixwaze Alan wek rehîne li cem xwe bihêle da ku fişarê li malbata wî yan jî li partiya wî bike yan jî ragihandinê bike bi giştî. PYD armanca wê li berî giştikî hem li ser partiya wî yê û li ser meselê ragihandinê ne. Hûn dizanin bi dehê xorta ji hindirê Kurdistana Sûrî hatin îşkencekirin û hatin li wan xistin û wan avêtin ji dervî sînora, ji Pêşewa bigir, ji Mihemed Beşar, ji Cengîn Elî bo Berzan Şêxmûs û nav lîste dûdirêj e bi rastî. PYD got li dijî Van kesê rojnamevan ku van karê çewt û xerab li dijî wan dike. Lê ez dixwazim li ser mesela ino hukmê, ev hukmê ne rewa ku hatî kirin, hinek serkirdeyên ku ku wek nav tên serkirde, mixabin heger ku serkirde bin, ê ku di rêveberiya partiyê ku girêdayî bi rêveberiya PYD'ê ve, Carna di zindanê bû digotin ev kesê ku di hundirê zindana de ne siyasî ne ji ber muhlet ji bo ji ji PYD'ê negirtine û iltîzamê bi qewanînê PYD'ê û rêveberiyê nagirin. Ez dengê xwe berî giştikî didim van ev ê bûbûn berdevkê belaş ji PYD'ê re bera îro nas bikin PYD'ê bê çawa yî ku bi ra PYD'ê xwedî biryar e û kare xelkê berde yan bigire û ya negire. PYD sûretekê di hundirê Kurdistana Sûrî de yê ku rêveberiyê dikin li pir li pişt her kesekî di rêveberiyê de çekdarekî pkk li kêleka wî ye û ew fermana dide tê filan kesî berde ya tê filan kesî bigire ya tê wa bike tê wilo bike. Cêm xabiniyê yê ku kes bi navên kesin wek vana ku dûrî hemî prensîbê rewayiyê û dezgeh û mafnasînê de ku xwe bidin naskirin ku ku xwediyê demokratiyetê ne. Her tişt nêzîkê wan e ji bilî gotina demokratiyetê û mafê mirovan û mafê kesan. Dob û zaroka direvînin ji hundirê dibistanan û berê wan didin çekdariyê de. Li kwî de ke ev ev hukmê hanê hatî peydakirin di zemanê qereqoş de jî karekî wilo peyda nebûye û dadgehê wilo nehatine xuyanîkirin di tarîxa mileta de go desthilatdarek mirovekî hukum bike bi hukmê xwe bi qiryara xwe bê muhamîk hazir bibe bê malbata yê hazir bibe dawî jî ew li poşman bibe li wê hukmê hanê de dixwazî ji vî xortê hanê de ku xwe bide poşmaniyê poş wê alan ser çi poşman bibe? Ser poşman bibe pêşwaziya şehîdekî ku di şerê DAIŞ de hatî kirîn, wê poşman bibe ser kurdayetiya xwe, wê poşman bibe ku hevalê endam û Partiya Yekîtiyê Alan wê her serfiraz be, partiya wî jî pê serfiraz e û em hem her kesekî miletekî dilsoz em serfiraz in bi Alan û ê wek Alan di zindanê PYD û çekdarê wê. Baş e mamoste, çi ji Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û partiyên kurdî yên siyasî tê xwestin beramberî Alan û hemû girtiyên ku niha di zindanên PYD'ê de ne. Bêguman evaya evaya erkekî him netewî ye, erkekî mirovî ye, ji her kesî tê xwestin, ne ji Encumena Niştimanî tenê Kurd tê xwestin, ji bê goberî kişî ji encumenê û ji partiya wî tê xwestin, lê ji her kesekî ku daxwaza Mafnasiyê dike, daxwaza mirovatiyê dike, daxwaza wekheviyê dike, daxwaza paşerojek baş ji miletê xwe re bixwaze, gereke li kêleka van tiştên nerewa, li dijî van kiryarên çewtî ku PYD pê radebe. PYD jiyana siyasî di hundirê Kurdistana Sûrî tune dike, jiyana zanînên di hundirê Kurdistana Sûrî tune dike. Hûn tev dizanin ro bi ro him di xwendin di asta nizm de heta di asta zangeha de, Zagoya de îro PYD rê giriyê li pêşiya xortê Kurd digire û dixwaze ku ev xortana li kolana bimînin bê xwendin, bê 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 merîfet di hundirê kolana Sûrî bi tevayî dide. Bi çi heqî ku îro PYD wê îro van zanîngeha ku ku li hundirê bajarê Hesekê ne ku xortê me ev astengî û feqîrî û belengaziya ku vî miletî tê de ye wê. Rê pêşiya van xwendevana bigire û wiha bike. Ez dîsa di dengê xwe ban dikim him Encumena Niştimanî Kurd him kesên mafnasî ku li kêleka vî mirovê hanê û xelkê me û girtiyê me bisekinin bi dengekî bilind û eşkere li dijî van kiryarê PYD'ê ku çewtî ku xidmeta ti kesî nake ji xênî dijminê miletê Kurd ji xwe ew bi xwe xatinê ji bo xidmeta rejîma Esed û rejîma rejîmên desthilatdarî dijî miletê Kurd xidmeta wî bike. Belê, gelekî spas ji bo tevlîbûna te, Berêz Enwer Naso, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê tu li gel me bû bi riya Skypeê zor spas.